Silav temaşevanên hêja. Dur olmadı. Silav temaşevanên Silav temaşevanên hêja. Bi mijarek gelek xweş û balkêş va. Ez êdî carek din ê nabêjim silav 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 ey jiyankara. Hûn li ku derê min bibînin tinazê xwe min dikin. I can speak Kurdish, but Thank you my friend. Temaşevanên hêja ez jiyan kara bi mijarekî gelek xweş û balkêş va dîsa hatim li ser ekranê we. Hevalno di vî vîdeo de armancek me heye. Em dixwazin di vî vîdeo de bikevin trendên YouTubeê ê Tirkiyê. Ji bo vî pêwîst e gerek hûn alîkarê me bibin. Kî vî vîdeoyê temaşe dike bira likeekî bavêje û şirove bike û heger bikaribe me parve bike. Bira her kes bibîne YouTuberekî Kurd li Tirkiyê ketiye lîsta trenda. Hevalno eva sê hefte em vîdeo dikişînin parve nakin pirsgirêk li ser pirsgirêkê çêdibe. Me du vîdeo kişande lê ma me neecibande, gorê we nebû, gorê dilê me jî nebû. Em dixwazin bi tiştê xweş û baş ve werin pêşiya we li ser ekranê we. Çê nebû, ji ber wî me parve nekir. Vîdeoya me hefte çûn jî me kişande li ber ji ber pirsgirêkekî teknîkî vîdeoya me çû yanî sil bû. Ji ber wî em vî vîdeoyê dîsa dikişînin. Me wede siknandinê hebekî biborin. Em niha dest pê dikin. Mijara me ya vê heftê çi ye? Ez nabêjim em bi hev re bibînin ka bimeşe. No speak Türk. Do speak Kurdish? Speak French. Eee, evet. Em Speak English. Kurdi. I am from Kurdistan. No, repeat. Je t'aime. Je t'aime. Fatima. Fatima. Je, je suis Je suis un tête. en tête. Tamam. İca işte bece. Eee, Jiyan. Jiyan. Ez ji te Je te. pir hez dikim. Eziten. Bijî Jiyan Kara. Bejîjem Kara. Thank you. Bi rastî tiştek a heye keşkê Fransız ji min pir hez dikin. Ji ber ku dibêjin dibêjin tu Fransizî lê ma ez ne Fransız im. Xwedê tu min ji keşkê Fransız biparêzî. Ji Girê Sor im. Siverekê. He. Ha. Ji bo Girê Sor li bin xetê de nebû. Ne, navê Siverekê ji bi Kurdî Girê Sor e. Baş e. Baran em vê heftê viya pirs dikin. Di jiyana te de hedîse herî komîk çi ye? Wala zaf hene ji ber çenda bêjim yek du du. Yek a herî komîk çi ye? Ya herî komîk hûn dizanin em Kurd gelekî feodal e gava ke xwişka min herî mezin hatin bixwazin mîvan rûniştin şîranî û nan man xwerin ji bo şîraniyê me ew çêkiribû şerbeta şekir û xezûrê xwişka min gota baran ji min re misîn avê têxê ez biçim destavê. Tedî li gunda lewa bû di hundir de nîne diherin derve. Hîna jî hinek gunda wisa ye. Û min şekir xiste misînê wî û û apê Evdo çûta bi şekir xwîna xwe şişt. Dihate nav cimatê rûnişt xwîna xwe vada bada wada bada paşê min got pîncê pînc ji wê rojê vir de navê wî Evdoyê xwînşekir e. Wala ez hêvî dikim li me gudarî neke. Ji vê saetê şim be wê heyfa xwe îro ji min bigire pir girîng e. Evdoyê Xûnşekir re silav û her kes jiyan bişopîne. Bi rastî gelek baş bû. Wala. Ji bo wî jiyanekî xweş xûna xwe bi şekir ve bişon. Erê. Eva wekî kamu spot ye. Bira tu rokî biba jin tê çi bikira? Ez rokê biba ma jin min ê çi kiribûna yanî tenê rojekê. Rojekê. Min ji te hez nedikir qet tu cara bende te ber te re car derbas nedibûm. Ez rojekê bûbûna jin. Sanki min li te mize kira? Ez qet nedipingirîm. Çek? Ez qet nedipingirîm. Ew şela? Dibêj bi kurdî bi tirkî dibêjin ya trîp atmak. Ha ha. Ez qet nedipingirîm. E baş e yanî got jinê got saba belkî min li te mêze kira. Ji ber ez nedipingirîm şûna wê min ê lê xista li mêre xista ya ez ê pêr baxifîya ma ma qet tu cara nedipingirîm bira jin tu cara nepingirin yani. Belê em hemfikir in. Spas bira. Spas. Hevalek se spas. Hevalek se bû li vir. Tu rokî zilam ba tê çi bikira? If I was a man for a day, I will try to understand the way that you are thinking and the way that you are behaving woman. Um, that's all. Yes. Yani dibêje ez heger rokî zilam bama min dixwaste zilamekî wekî te qeşeng bama û şirîn bama. Thank you. You're welcome. Spas. Spas spasiba. Where where are you from? Greece. Ee, Yunanistan. Yunanistan. Okay. Bye. Thank you. Bira. Merhaba bira. Merhaba ji te re jî. Bira tu li ser YouTubeê me temaşe dikî? Jiyan Kara belê te temaşe dikim. Mijara me vê heftê zanî çi ye? Çi ye? Em sual dikin. Di jiyana te de hedîse herî komîk çi ye? Hedîse herî komîk. Ez bêjim min heya ez welat jiyam ez hê nehatibûm dervê welat yanî nehatibûm Stenbolê. Belê. Min nizanbû kumpîr çi ye. Kumpîr? A. Ja ez hatim min her tim televîzyonê de didît ji ber ku meraqek ket û dilê min de min got ez ê ji xwe re biçim ev kumpîr çi ye ez ê bibînim. Ez çûm min kumpîr xwest kurê ne bava çû kartolê nava kurmê anî da min. Bi telaq min wê de wê şûnda wê rojê şûnda êdî baweriya min bi jiyanê nema. Yanî kartolê me kurmê anîn kirine kumpîr. Kumpîr. Yanî kartol li welat belaş e li vir jî digirin 20 milyon pere. Erê em bi nav sergînê dewara de dikelînin dixwin wan jî aniye vê derê dikine kumpîr û ser jî pere qazanç dikin. Ê wisa ye. Yasîn nas bije. Yasîn me hefta çûnî me sual kiribû jina lê me ji mêra sual nekir. Eger tu rokî jin ba tê çi bikira? A, ev pirsekî balkêş e. Ev pirsa gelek balkêş e. Ez ê bi dilê xwe biaxivim. Ew heye misade heye yanî ku ez bi gor dilê xwe bêjim? Hevalno misade heye? Misade heye. Yanî teqez ez ê pêşiyê min ê neynikek bihaniya ez ê derbasê hemberê neynikê mameyê xwe rût û tazî bikira. Destpêkê min ê bidîta ku hela memik ku ser mirov hebin çi hesa çi hestek heye. Ya duyemîn yanî tişta ku ez meraq dikim gelo de devê mirov digije memikê mirov. Yanî ev ev tiştê ew in. Û ya sêyem ev çi qal vî welatî Welatê me çiqa ker, kor, topal û xêrnexwaz yê ku ji wan hez nakin hebin min ê bida tevî. Te çi bida? Ya min ê bida tevî bi şeref. Wellahî ew ê rûtin qalala me bigre. Yanî de min got eger misade hebe ez ê bi dilê xwe biaxivim. Yanî yanî ku bi dilê min ve jî min ê yanî biceribanda gelo mirov xwe pêçî bike çawa ye. Min ê ew jî biceribanda yanî helbet ê tiştê din ê jî Di mêjiyê min de derbas dibin. La wellahî mêjiyê te yanî qasê çiqas qirêj bû ay dilê vê şiya. Taybetmendiyê Kurda ev e. Yanî ez ne tenê ser bim. Yan tu Hişê Kurda tevî de ev heye yanî. Bi rastî mijarek gelekî balkêş e. Belê balkêş bû. Kûr e. Dûr e. Belê. Tu dixwazî hinek al serê kanê me ji ciwanan re bêjî çi? Şer nekin. Bi xatirê we. Qivraxê qivraxê ya gote şi rû awê qise kir min fêdî kir. Abi em vana ewşa di montajda em karin bîpînin serî. Nikarin. Eva zanî çima wer dibêje dibêje ez jinekî ez bimajim minê minê dilê hemû kor û topala xwe kira. Bi xwe kore topale tîpa wê mêzekin. Kes lê mizane ke lema derdê wî giran e. Haydi were bimeşin abi. Kurdî zanî? Belê zanim. Zanî navê te çi ye? Navê min Jiyan e. Jiyan e. Haylo jiyanek dîsa. Deh heb jiyan. Îro min çar heb jiyan dîte. Ji wan her çara sê jiyan jin bûn, jiyanekî jî ez bûm. Jiyan zilam te tenê diye, mêr. Ez tenê zilam im ha. Hemû jiyan jin in ez tenê zilam im. Jiyan tu me temaşe dikî? Belê temaşe dikim. Diecibînî? Diecibînim gelek. Baş e. Jiyan, mijara me vê heftê zanî çi ye? Çi ye? Di jiyana te de mijara hedîsa teşqelaya herî komîk çi ye? Yek heye. Pir kêm ye bawer kim komîk e. Nizanim wêya hûn zanin komîk ne komîk. Çi ye? Yek heye ez û bavê xwe. Tu bavê xwe. Bavê xwe belê rast. We dizî kir? Na na me dizî nekir. Şükür em diziyê nakin. Lê belê em li Bandırmayê dişixulîn. Belê. Mevsimlik işçi. Em dişixulîn. Birê min li wê dera kar dikir. Em tev de rûniştin ji bo nanê nîro. Cêkê em li cem wan dişixulîn jî çend hev gencê wan hatin. Sêzdeh salî. Ketine erebê ama muzîk jî dengê wê wer rakirin wer rakirin. Em jî betilîn em nanê xwe dixwin. Bavê min jî hevkî yekî asabî ye. Bi rastî me medî fehm kir. Em nanê xwe dixwin di ber xwe de dibêjin ama dengê muzîkê rakirine dipeyivin. Em deng nakin em zanin ku bavê min wê teşqelakê çêke. Ew jî çar hev bûn. Hevkî ma me car di dey nekir me nanê xwe xwar dengê muzîkê rakirine sonê. Ji nûkê de bavê min jî gelekî Tirkî nizane. Got ma çocuklar ma pavyondur. Biz burada istirahatımızı yapıyoruz. Istirahatımızı Evet. Bi rastî gelekî hêrs bû û çend bû ser xwe çû wan. Ew gencanê Tirk her yek bi dengê bavê min bela bûn. Her yek bi derkê de çû ama bavê min pêşa wan berneda. Çû heta ki yek zevk kir. Lê xist, lê da. Lê da, lê da, geleke lê da, lê Bavê te anaka min li gel te bimîne li min nade ne wisa? Wêya ne belî ye. Apo ez tim dest te. Lê belê ew peyva wî li nav gencê me gelekî mezin bû û her kes hîn jî dibêje belkî ser li 5 sal derbas bûye hema hinek muzîkê dengê hevik rakir em dibêjin ki çocuklar me pavyondur biz bu biz burada sırahatimizi yapıyoruz. Yani tiştekî were dara me de derbas bû hîn jî ew peyva wî dewam dike lê peyvê bavê me gelekî hene ne yekî. Spas Jiyan. Jiyan mijara me wê heftê hefte şûnê me ji jina swal dikirin me got hûn bibin zilam hûn ê çi bikin? Tu jî jinî em mişte jî swal bikin. Tu bibî zilam tê çi bikî? Bi rastî ez jinan derewan kim. Yani zilam mêr gelekî derewa dikin. Erê wellahî nî. Ez bi xwe jî gelek derewa dikim lê hema ez derewê baş dikim. Ew çawa ku ez derewa dikim ez bi xwe bawerî bi xwe dikim. Bi rastî zilam navê ji manî hinek dikin hinek nakin giş dikin. E, hinek hene baş nakin. Em baş dikin. Hûn baş dikin. Hûn jî jî dikin. Demek ki ez lê ne bas rast hatime. E. Rastî. Spas ku maliya va. Spas. Daha dê biqedine mavra pavyon e. Kurdî zanin? Merhaba hûn Kurdî zanin? No, no, no. It's Turkish. Tamam. Ez tirsiya me min din kawre. Ew çawa kurmancî dipeyvim dibêjin qey ez erebî dipeyvim. Diqeherin. Ew çawa ku fehm dikin ez kurdî da diaxivim dîsa diqeherin. Berê ji me kurda tenê hez nedikirin niha ji ereba daha pir hez nakin. Ji farisa hindik hez nakin. Ji me hinekî da hindik hez nakin. Dîsa jî me hez nakin. Mikrofonên dirêjê hevala kire min got teşqela herî komîk çi di jiyana te de? Mijara herî komîk, hadise herî komîk. Camêr bersivek din da min got çi zanî? Got em li vê derkê de Sûriyelê îstemîş nakin. Wera heriman ne yanî dibêje em li vê derkê naxwazin welatiyê Sûriyelî Sûriyê an jî Rojavayê li vir werin Stenbolê li gel me bijîn. Ma halê min zekir gotinek hate bîra min. Tê gotinekî pêşî heye dibêje ya nîvan nîvan aciz e, malîvan ji her du aciz e. Yanî Ne wisa? Tirk ji me teva aciz in, em Kurd jî çima ji gelê me yê Rojava aciz in? Yanî sankî vira welatê me, sankî her tişt binê tekela me de ye, wan ciyê me teng kiriye. Ji xwe re hebekî baş bifikirin û tevê ez yayînê zindî dikim di odekê de hevalekî hate ger min, na hevalekî di yayîna zindî de ji min re şirovekî nivîsî got, Kekê tu çima qe Kurdê me yê ji Rojava nagrî yayîna xwe? Ê wellahî em rast nayne. Ez jî gelek dixwazim welatiyê me yên ji Rojava werin bikevin em wan re sohbet bikin. Lê hema demekî nêz e ez difikirim ew ê çêbibe. Li ser Instagramê jî me bişopînin jiyan noqta kara. Li wê derkê ez parve dikim em li ku derê filan saetê li ku derê ne li kijan semtê ne mijara me çi ye ez hemûya dibêjim ku hûn werin ez mikrofona xwe dirêjê we kim. Ji ber wê li ser Instagramê me bişopînin. Di binê vîdyoyê de he û li ser profîlê min he. Jiyan nokta kera. Ka were? Ha? Hûn Kurdî zanin va? Nizanin. Hûn Kurdî nizanin? Kurdê me jî Kurdî nizanin. Pirsgirêk ne yanî. Evan ev keşka navê Bêrîvan e. Heye. Ara min û Bêrîvanê qet tune. Çima? Çima hop hop hop. Hop hop. Çima? Qîza kurê kerê. Qabla me qetat. Bêrîvan. Ew. Tu çima feş dibî? Çima tu Ez em her roj şer dikin. Heye. Çima? Çima? Tu çima xebera nakî? Tu çima hez dikî? Pir. Pir. Eyvallah. Baba me ah. E tamam bakıl be ha. Karmış. Bakıl abi. Tamam keçe tamam. İmansız. Anaka li Stenbolê li Tirkiyê her roj du jin, sê jin an jî jinekî bi destê mêra tê kuştin. Em li vir li ser ekranê xwe wan jî şermeja şermezar dikin. Ev tiştek ji xwe şerm e. Yanî gerek li tevayê ne tenê li vir, ne tenê li Kurdistanê, li tevayê cîhanê, li hemû welatan gerekî ji bo pêşiya van tişta were girtin gavek bavêjin. Cezayê gelek giran bidin wan. Ji ber ku van hovan bira dî dev ji hovtiya xwe berdin. Hadiseyê herî komîk jiyana min de wele ez mamoste bûm, KHK îraç bûm pir komîk bû ev mesele. Yanî du mamoste. Pir ke kene kene min hat. Keda min hemû neh salî pira trajîkomîk yanî. Trajîkomîk. Wele em hîna temaşe dikin ez jî hîna dikenim yanî. Zêde komîk nebû belkî. Na wele ez. Dîsa jî dîsa jî jiyan berdewam e. Dilê min îşe ya. Wele. Xwe zaten negot. Na na ne pirsgirêk e yanî ez xwe bawer im. Tabii canım ma na. Demekî bê em ê dîsa wegerin mesleka xwe. Mamostetî jî ez pir hez. hez dikim. Rastî. Têne min hat yanî çawa dibe yanî çawa bê sûc dikarin min KHK bi navê KHK Kanûn Hikmînde Karname îhraç bikin ez nizanim. Heneke yanî hemû miletê me bila bikene. Ken rind e. Ken berxwedan e. Ken berxwedan e. Di jiyana we de hedîse herî komîk çi ye? Çawa? Jiyana we de hedîse herî komîk çi ye? Teşxele, olay, mijar. A herî komîk tu yî jiyan. Eva eva ne rast e, yeka rast bijî. Na na wele ya ne bîra min kî ez nizanim. A herî komîk çi ye nizanim wele ne bîra min. Ê te kekê? Çawa ye? He said dibêje ku hadise herî komîk çi ye yanî en komik şey nedir diyor hayatında. Komik bir an var mı hayatında? Olur ama onu çözemeyiz. Nasıl anlatacaksın onu? Komik anlarımız olur tabii. Kurdî bir vakirin dest bi Tirkî kirin. Dogan Çelik o fikir. Wala ez tersê bêjim. Ya aman bêjin ev telefon ew televizyona te were girtin. Baş e. Yani komik serok komarê dewleta Tirkiye. Temam xatirê we. Bi reve wê vala me têxin bin çav. Te rojekî biba jin tê çi bikira? Temiz kirin. Bütün evi temizletirdim. Na na kurdî bêje. Bila mal temiz kirin bota. Yani te rokî be jin etê jî rokî be mêr. Wê çi bikira? Şulo peşine bit ama o de şulo peşi bit. Yani. Bila zor çekirim. Ew di mala tenê paqijî bikira he? Pakış ne kedi? Je benim de mal peyda bota pakış kirin. Gerek dî tu jî mal paqij bikî. İnşallah. İnşallah. Spas kekê. Navê te çi ye? Fırat. Fırat. Fırat îro mijara me zanî çi ye? Em ji gel sual dikin, pirs dikin. Di jiyana te de hadîse herî komîk çi ye? Wala komik pir tişten em ez çawa ez Kurdî baqif mem ya nizanim. Ha vat axivî çawa nizanî çawa bixa? Ez Kurdî baş nizanim yani. Kurd Paşê me lînç nekin. Tamam. Ez pirsek nîse pirs bikim. Fırat eger got rokî ba jin tê çi bikira? Wala Xwedê we tiştê we ji me dûr xe em bana jin min tiştê pîs bikirana. Çi mesela? Ya mesela va evê mêrînî kesene jin li wan mize nakin, tişkî nakin. Wala me hemî rahat kirana. Dibe ez jin ba ma min ê bênamûsiya xwe berdewam kira. Ne wisa? Wala aw banam. Çünkü jin hem bir başı e ez bişkî jinika pîs bibanam. Yani Çünkü jinê pîs eksik e. Me kurmancada yine eksiklik heye. Min ez ew tamam kira. Yani tu bê jinê xirab di kurmanca da tin ez ê bibim a yeke. Ez ê banam yek. Ê baş e. Fırat, tu dana kat xwazî li ser ekranê me peyamek bidî. Peyama çi? Yani dixwaze neka bê çi? Wala Kurd gelek baş e. Ez em li Stenbolê em muxalva dî yani gençbûnê em hemî li va çû. Ama keçê me baş e, gelek baş e. He. Bênamûsî te de yani. Na bênamûsî em ji xwe Tirka dikin. Ez diram me me lînç dikin. Spas birayim. Bênamûs gotî gerek hemû wiha bin. Eşkere bêjin em bênamûs in. Spas dikim birayim Nifrat. Dayê dewere bimeşin. Merhaba navê te çi bû? Navê min Berkan merhaba. Berkan wele simbêlê te wekî simbêlê Azatayê Egîta ye navê te? Navê min yê Bursalıya ye Berkan. Tu ji ku derê bira? Ez Sêrtê me. Serçava. Bira mijara me vê hefteyê em sual dikin di jiyana te de hadîse herî komîk çi ye? Û zaf hene û ez ê kîşkî bêjim nizanim lê. Lê kîşkî bêjim ma kîjan dixwazî? Ya dema bêriya du roja çêbû ketim otobûsê de otobûs zaf ew bû. Ça erê baya qalabalix bû. Ez jî derya sonê de çûm min dirû. Êdî gelek axpîla xwe dirêj bikim. Êdî tijî bû êdî ew da destê wê ew da destê wê ew da destê wê jî rehet im ew ê pê lêkin axpîla me dîsa werê mire û êdî ez jî wilo dimêzên maxpîla xwe telefona xwe û dengeka lê dan got yetersiz bakiye. Dema wê min zaf fêtir êdî hemî kes wilo min mêzand min mêzand min wa mêzand ew piçek wê trajîk komîk bû hat mire. Ez qe nekeniyam. Erê. Bence komîk nebû. Trajîk komîk bû belkî. Bira eger tu rokî mêr ba na pardon ji xwe mêrî. Mêrî ne wisa? Baş e. Eger ku tu rokî jin ba te çi bikira? Min jî kiriba. Tu jin ba te çi rojek tenê? Rojek tenê min ê zaf hene ya. Zaf tişt hene çi çê bikim. Te çi bikî? A a sê a sêrî te çi kira? Wala barika min ê xwe rojek min ê qurikek dîtibane. Ê spas dikim bira. Spas xweş. Serçava. Me bişopîne ser YouTubeê Jiyan Kara. Di jiyana te de hadîse herî komîk çi ye? Hadîsa komîk yani gelek tişt qewimîne lê tiştê pir min komîk hat rojkê me dizî kir me elokê malikê dizî me bir xwarin û perkê wê jî me avêt ber kûçik min bawan kir min got were va kûçik eloka we xwarin. Tu ji kijan gundê bû ji ku derê bû? Ez ji Mêrdînê me. Kijan gundê? Gund ez nebêjim çêtir e. Hevalo ê ku temaşe dike. Ji bo malik min nebîne. Dizê we me girte. Em wî îfşa dikin. Em zar re bûn tabî. Dila hêsra te me jiyano Eyvah Productions Weyla weyla xatune weyla weyla Temaşevanên hêja, em hatin dawiya bernameya xwe. Bi rastî ew şa me vê kişande ez gelekî cemidî. Ew çawa hûn temaşe dikin ez hêvî dikim hûn dilgerm bûne. Gotine xweş gote. Ciwan di vir de jî yek bike te û te ji admê da cigara xistê min ya dum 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 dum. Çê wisa dike. Heval em hatin dawiya bernameya xwe. Ez hêvî dikim hûn gelek kenyane kêfxweş bûne. Eger hûn kêfxweş bûne kêfxweşiya we kêfxweşiya me ye. Kî dixwaze fikr û ramanê xwe bigihîne me dikare binê vîdeoya me de şirove bike û ji bo pêşkirtina me vîdeoya me biecibînin kesin biecibînin. Heya vîdeoyek dinê heya röportaj heypeyvînek dinê xatirê we bibînin xêr û xweşî de ez ji we teva hez dikim. Ez ji we teva hez nakim ji hineka hez nakim. Navê wan jî nadim ji xwe ew kes na xwe dizanin. Na wisa keçikinê.